Piştî ku narîn gurana heşsarê li newalek li dor gundê xwe mirî hate dîtin, Dem Partî û Komeleyên Mafê Zarokan şeva yekşemê li Amedê xwepêşandeneka girseyî darxistin. Bi sedem welatî kuştina zaroka biçûk şermezar kirin û gelek caran li dijî hikûmetê jî dirûşman avêtin. Parlamenterên Dem Partiyê hevjîna Selahattin Demirtaş, hev şaredarên Amedê di refên pêş ê meşê dabûn. Çalakvan xwestin heta deriyê çiyê bimeşin lê polîs destûr neda û heta parka Koşyolê ber peykerên mafê jiyanê meşiyan. Welatiyên ku beşsar bûn hem xemgîn in hem jî hêrsbûne. Ka çi narî xwestin, ka ji bo çi narî werkirin? Em dixwazin ew çi bê derxin ortê? Bira derxin ortê çîkar. Dewlet kare derxe. Dava xwaze kare derxe. Çima yasakdanî serê nejderî? Jiwan de êloma neş. Gerçekten güney yani zarok birçoğu gelen sonay ne ev bana. Yani gerçekten hem canı gönülden yani hem pır berdik yani zarok me jihane. Yani ki viyakri xude ne hele. Li daxuyaniya partî û komeleyan de dewlet jî hate sûcdarkirin ku dibêjin ew qasroj çawa nikarbûn vê karesetê ronî bikin û kujeran tespît bikin. Hevşaredarê Amedê Doğan Hatun jî li ser têkçûna nêrxên civakî axaftinek kir. Dibe hewceye em serî da lê borîna xwe ji xwe bixwazin. Bela ku em li zarokê xwedî derneketin. Bela ku em li civaka xwe xwedî derneketine ku civaka me riziya ye. Em serî da li hemû civaka xwe bangekî mezin dikin. Em ji vê rizandinê êdî dest berdin. Serî da li zaroka xwedî derkevin. Serî da li ahlakê polîtîk yên ku bi hev re tên jiyandinê, yên ku mafê zaroka diparêze, yên ku mafê jina diparêze, yên ku mafê ajala diparêze, yên ku mafê xwezayê hemû tevahî diparêze. Dibe xwediyê hewceye em xwedî li van hemû mafa derkevin. Ji aliyê dinêve otopsiya Narîn Guran li saziya tiba Edliya Amedê heta nîvê şeva yekşemê dewam kir. Serokê Baroya Amedê Nahit Eren di otopsiyê de amade bû û di daxuyaniyek de anî ziman ji ber ku meyt pir xerab bûye, di lêkolîna pêş de nepêkane ku sedema kuştina wê were tespît kirin. Eren daxuya kirin di torbê an Tûrkê ku Narînê kirine elîbêtka wê çente û sala wê jî têda hebûye. Derengê şevê otopsî bi dawî hate û meyt bi şev li saziya tiba Edlî ma li gorî agahiyê nefermî ê pêşîn Narîn hatiye festsandin û lingê wê jî şikestiye. Ji gotine ku piştî meytê Narînê hate dîtin di gel dê û bavê Narînê 21 kes ji gund hatin girtin. Çavereye ku meytê Narîn roja duşemê li gund were binaxkirin. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Amed.